Mele Enwer Aykaç, Kurd dibêjin a aqil taca zêrîn e li serê her kesî nadeynê ya daneyne. Aqil taca zêrîn e serê her kesî nîne. Belê. Yanê her însanekî tu aqilî bizanbî ne wisa ne. Seyda vêya li cem we heye? Levê? Ev li cem we heye? Li Wanê ev gotin heye? Aqil taca zêrîn e serê her kesî nîne. Yanê wextê ku tu dî rastî însanekî ehmeq weya nezan weya te şûn bê û sonû de wisa dibêjin. Yanê ew karê ku ev dike ne îşê karê aqilan e, ne ewan e, demekî aqilê wî tune. Aqil Taca zêrin e, aqil tiştekî gelek baş e ama serê her kesî nebe. Rast. Ez ji xwe tiştekî gelekî baş wek taca mîr û milûkayî û şahayî lê li serê her kesî tune. Bi gora min wisa nizanim. Rast e. Nizanim ez ji xwe nabe ez dibêjim eynê pendê ji xwe bi kurtayî eynê pendê mere ji her siya pirs bi kurtayî em sê nerîna bistînin hîn wek Kurdistana Bakur dibê daha çêtir e hîna çêtir e ji nerînekê sê nerîn. Weys Ehmed aqil taca zêrîn li serê her kesî danîne tu çilo şîrove dike? Ez jî tekez dikim li ser Seyda Enwer rast werganî ê aqil taceke zêrîn e yanî ne ser her ser serê her kesî ye. Ew bi ser ser însanê baqil, însanê ku hişê xwe hî xwafê xwe dişixulînê, xwedan fikr û raman ê ku çeyî xwe re bêj hev derdixe yanî tac li serê wî ye. Li serê ehmaqan wek tune yî. Kesê hişmend. Bi tekîd. Berî berî ez herim cem Mihemed Miho Seyda Enwer tu karî hinkî berê xwe biguhere ji ew lempel jora serê te yî em te xweşik nabînin. Lempel jora serê te yî bes hema giçîk ne biha gideng ne re. Heger tu karibû wilo hebkî xwe bîn alî vî alî rastên çepê lempel ser te yî em te nabînin. Û ez dixwazim tiştekî îdafe bikim, tiştekî îdafe bi îzna we. Hewlo Seyda, fermo. Îca baş, Seyda, îca baş, gelkî bi xêrî. Baş, baş, gelekî baş. Li cem li cem Kobanê dibêjin, yanî dibê kê dinya xwar, dibê merî baqil dinya xwar. Merî aqilê wan gelekî baş, wan dinya xwar. Û li cem Kobanê ev ya dar pir tê gotin yanî. Rast e ev li cem me jî heye. Li cem me jî heye, li devera Cizîrê jî heye. Devera Qamişlo wek hûn dibêjin, ew jî heye. Mihemed Miho, Miho, Mihemed Miho. Ka tu nerîna te çi ye? Ev li welatê me heye ve bi xurtî tê gotin ji wexta geyekî gelkî jî şehristaniya wî zêde be tişkî qenc kiribe medhî wî pê tê kirin û wexta geyekî ge tişkî neqenc jî mixê xwe neşixulandibe cahiltî kiribe Car dîvaya tê gotin û qîmet gelkî dane aqil wî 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 kirine wek tacekî zêrîn ne serê her kesî yanî her kes mejiyê xwe bi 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 zanebûn pêk nayîne erê li welatê me jî tê gotin. Belê. Seyda Enwer aqil bi pera nayê kirîn. Gelo nizanim li cem we hebe tune be yan te bihîstibe nebihîstibe ka mana wê çi şîrovekirina wê çi ye? Şevî de wekî çata got Emirkê aqil taca zêrine serê her kesî ne bal me tiştekî dijî benzerî wî wisa dibêje. Dibê min gelek cil û bas dîtin lê dem însan tune bû. Min gelek însan jî dît cil û basê wan tune bû yanî ser wan cil tune bû. Yanî aqil bi şexsiyetê bi cila û bi ewa jî nine. Ew ê kul û bê ana. Bi şexsiyetê bi evê nine û em bijin bejna wî, qameta wî, her tiştî wî şexs meselekî sêrtê va me hene erebê bal me dibê bejn û bala xem stro maşallah. Ev aqil me bî. Yani bejn bal mutebele feqet aqlê wî tune ye. Weya xuta şexsiyeta wî cilê wî cilê axa û began e hema wextê ku mijûl dibe weya xuta sohbetê kire dê xwedê wala ye. Û zaf kes jî hene û cil û bergê wî dirênî şexsiyeta wî dirênî tu biş xwe wana tiştekî ema wextê ku xeber dide demekî taca zêrin serê wî ye. Mekî aqlê wî heye merivekî aqil e yani zana ye ha. Ne ne bi wariyetê maliyetê şûnê bûnê. Ya mayê te got çi? Sola te te got çek? Min got aqil bi pera nayê kirîn. Aqil bi pera nayê kirîn. Belê. Ne îşê pera ne? He, çawa Seyda? Te got aqil bi pera nayê kirîn. Ev jî gotinek dibê aqil bi pera nayê kirîn. He, insanekî ku aqlê wî tune be, bi wariyeta xwe bewa xwe zorê xwe aqil bike nabe aqil nabe. Milkê aqil hera hebe jî tune be jî her bê aqil e. Ama milkê aqil hebe tune be jî aqil e. Rast e. Seyda Seyda wilo bi kurtayî tu tu bi çend zimana zani bi kurdî û tirkî û erebî? Ben ji zimana zanim. Kurdî yanî çîjî kurdî soranî goranî wana hemû dizanim. Ya jî farisî tirkî erebî dizanim. Her bijî ji te re Seyda. Weys me me got aqil bi pera nayê kirîn. Ji ber ji ber yanî aqil bi pera nêfirotin heta tu bikirî. Rast e. Tenê dikana tenê dereke tenê heta tu bikirî. Ji ber vî hawî aqil bi pera nêkirîn yanî. Belê. Ew marîfet e, zanebûn e, ew ku tişte tune bê li cem te tune bê dike çawa bikirî tune tu çi qas bigerî tu nikarî bikirî. Belê. Hemed Mao? Wala li welatê me jî dihat gotin mamoste bi vî rengî û bi rengekî din jî dihat gotin yekî geş aciz biba ji yekî karî û jêr bigota jêr digotin yanî digot heb heb aqil li sûkê pera ba min ê ji te kirî ba ya bes aqil ne perayî ma nikarim alîkariya te bi vî rengî jî dihat gotin. Belê rast e. Rast e. Mele Enwer aqlê sivik barê giran e. Kurd dibêjin aqlê sivik barê giran e. Aqilê sivik barê giran. Belê. Aqilê wî sivik e belê barê wî zehf giran e. Ji ber çi? Ji ber bêaqiltiya wî ye. Eger ku aqlê wî heba tê angorî wî xwe hazir bikira, angorî wî xwe amade bikira. Tabii ji ber aqlê wî tune zaf û belayet û musîbeta û rastê û weya xwe ta çaresiz bêçarebûn, tinebûn ew ji ber vî qasiyê barê wî giran e. Rast. Weys tu çi dibêje? Wala ku tema ku ku aqilê me re sivik wê merî tiştan ji hev dernaxe. Ji ber ku te ji hev dernexist jî barê te gelekî giran dibe. Barê me hemû giran e berê. Rast. Hemed Mao, nerîna te çi ye? Li li herema me jî dihat gotin bi vî rengî ew jî bi xurtî dihat gotin eqlê sirvik barê giran e. Însan wexta ge eqlê xwe bi kar neyne wê pirsgirêkî wî bêtir bibin û mezintir bibin wê bibin bar li ser piyî wî ji ber vî vî hawî gelkî dihat gotin bêne. Ji nezanar dihat gotin. Însanekî ku aqlê wî tune be rêya xwe nebîne te dî rê jî pê re gere zor dibe, gere ew dibe diçe wextê ku aqlê wî nehebe giran nabe tê rêya here. Rast e, rast e. Dîsa ez têm cem Mele Enwer, ji xwe ez herdu mêvanê xwe dibêjim ji temaşevanan re jî gava ke ez çûm cem Mele Enwer ji Batmanê ez çûm Wanê ez mêvanî bim Ez li golber camîkê bisekin, ya Rebî ez telîfonî wî dikim, Seyda ka tu li kûyî goldewsa xwe bi, tev neger. Dît ez Wanê nas nakim, Wan gelekî xweşik e. Goldewsa xwe bi, tu li kûyî min got li cem filan camiyê, goldewsa xwe bi tev neger. Min got wela ez tev bigerim ez ê wenda bikim û Seyda min wenda bikim, telîfona hevdû nemînin, min got ez li kolana mam, li cehda mam. Baş bû me hevdû dît. Seyda Enwer, Divê aqil derxistin, firotin, her kes dîsa yê xwe girt. Aqil dexistin firotin. E, dîsa her yek ê xwe girt, aqilê xwe girt. Ha bi gotina xwe kir. Ka ev Yani wextê aqil dexistin firotin kesî nekir ya me her kesî bi gotina xwe kir û ne her kesî bi aqilê xwe hereket kir. Yani her kes aqilê xwe diecibîne. Her kes bi aqilê xwe diecibîne, bi aqilê xwe çû. Yani bi firotinê û istifada nake û nastîne jî û zaten ku aqlê wî hewa jî ehtiyacê wî kirînê jî tune ye. Ji ber wî qasî bi angorî aqlê xwe hereket dike. Her kes dilê xwe de xwe zana dizane, xwe şêrek dibîne, xwe aqil dibîne yanî. Kes nabêje ez bêaqil im. Belê. Weys Ehmed tu çi dibêjî? Vaya cem tê gotin dibê her kes ji xwe razî û Xwedê yanî qûl her kes ji xwe razî Xwedê ji diya razî û qûl herek ji xwe razî ye. Qûl yanî her însanek yanî beşer her yek ji mêjî xwe razî felîzalîke ku wate ku darin ku aqilê wî ji dest digirin û dikine nêv hev her kes aqilê xwe digere. Yanî her kes aqilê xwe diecibîne ji ber ku berê ji xwe razî ye yanî. Û gotinek cem e din Kobanê heye dibê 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 mêjî aqilê şîrî bi te re darê heta pîrî. Yani tu ser çawa tu çê bûbî ser aqil tu werga heta tu mezin dibî nefsî wî aqilî tu pê razî yî. Rast. Gotina kurdî jî heyî dibê her kes qadî ji xwe razî ye. Em bên cem xwe razî. Belê em bên cem Mihemed Mi'o bavê Nîçîr ez dîs ji te bixwînim aqil derxistin firotin her kes dîsa yê xwe girt. Erê vaya durust e li ba me jî tê gotin wek hevala anî ziman jî yani her yek ji xwe razî ye wexta ma ge mere zanibe mere şaş e mere şaştiyê nake mere xwe biguhere bes her yek li bo gor pîvana xwe û bajarî wî jê heye ge ew rast e û aqilî wî jî gelkî jîr e û zîrek e ji ber vî hawî wê herê yanî kesek aqilê keskî qebûl nake qayîl nabe wê her yek raj her car dê her aqilê xwe bigire pirsgirêk di vir de ye. Tiştekî tiştekî din ez bes bi îzna hevalê xwe bes dibê yanî li cem me jî ve pir tê gotin li Kobanê şînê me Kobanê. Dibê qasî qasî bodlak ji xwe re zane bodle taban bodle hişê wî tune ye. Dibê dibêjin ino qasî bodlak ji xwe re zane heft baqil jî re nizanin. Ji ber mana xwe heta bodle ji hişê xwe çiqas razî ye ji aqilê xwe razî ye dibê yekî ez qasî ji aqilê ez zanim û heft bînê me bifikirê bînê min nizanin. Ji pir razî ye. Rast her yek erê ji millet yanî her yek her yek her mirovek her yek ji me me re gelkî ji me jiyê xwe razî. Erê qasî baqilek ji xwe re zane heft bod qasî bodlak zane heft baqil jî re nizanin. Wilo ye. Erê. Wilo em ê bên ser a pênca û cem Mele Enwer aqil ne li bejnê ye li serî ye. Aqil ne di riyê de ye di serî de ye. Aqil ne di bejnê de ne di serî de ne. Belê. Û aqil ne di riyê de ye di serî de ye. Wek we çawa got pêşî de me got mesela şexsiyeta wî ne wextê tu birênî û her tiştê wî mukemel e di husna xwe de di cemala xwe de belkî devê xwe de ne ema aqil tune ye. Aqil di vî bejnî de tune ye feqet bila aqilê wî hebe bila bejna wî qusura wî hebe bila cil ser tune be Mühim yani aqil di serê de ne, ne di bejnê de, şexsiyetê de nine yani. Cil û berga de nine, di hebûna wî, tunebûna wî de nine. Belkî di serê wî de ne. Bi şexsiyeta wî meriv neyê xapandin. Rast e. Weyîs tu çi dibêji? Wala wek Seyda gotî şexsê te çiqas şeba be, şexsê te kin be wala dirêj be wala pehm be wala zirav be yanî îşê xwe bi mêjî tune ne. Yanî ti carî şexsiyeta te mêjê te venaşîre. Yanî ku mêjê te hebe yanî fe mêjê te hebe li ser şexsiyeta te yanî xwe ferz dike. Fe îzan yanî ne di bejnê de ne di kincan de ne di riyan de aqil di sêrî de ye. Mihemed, Miho tu dibê çi bavê Nêçîr? Wala li gor gemijê fêm kiriye veya bi rengekî dijî belkî li welatê me dihat gotin wexta ke xistine kirine du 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 perçe aqil yanî kirine însan însan cudayî xistine hinekî divê de orta pîrekê û zilam de aqil ne di bejnê de yî di serî de yî eveya ji pîrekê re tê gotin û aqil ne di riya de yî di seriya de yî eveya ji zilam re tê gotin ji ber vî hawî û her du jî yanî bi aqil tên meşandin bes cil bêtir ji pîrekê re tê ama rî yanî ji ber vî hawî cudeyek xistinê a riyê ji bo zilam e ji bo ê nêr yanî nêr û mê jî. Kurd dibêjin alim alim ji bîr dike qelem ji bîr nake. Destê min destê min ji we nabe heta ji min were ez dest ji we bernadim. Baş e. Sohbeta we Em jî dixwazin tu bi me re bik. Em kêfxweş in bi te. Em jî kêfxweş in bi sohbeta te. Belê te got suala te çi bû? Min got dibêje alim alim ji bîr dike qelem ji bîr nake. Alim Ji bîr dike, ji bîr dike lê qelem ji bîr nake. Yanî alim her çiqa kitabê birêne em bi zimanê me tirkî xwe dibêjin not. Wextê ku kitaba xwe birêne bi qelema xwe jî tiştê muhim tiştê girîng ji xwe re binivîse not bike yanî û ew tişta bi qelemê ev zû zû nayê bîrkirinê. Lê belê. Te bi xwendin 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 wextê ku tekrar neyê wextê neyê gotin we neyê şûrekirin yê bîr bike miheqeq. Ema bixwe bixwe tiştê ku dixwîne tiştê girîng tê de ji xwe re binivîse bi qelemê ew tişta bi qelemê nayê bîrkirinê. Çavê pêkeve yê bizanbe di vî kitabê de çi derbas bûye yanî mefhûmê vî kitabê yê bizanbe. Belê Seyda. Em bên cem Weys. Alim ji bîr dike, qelem ji bîr nake. Alim ji bîr dike tiştekî normal e, qelem jî tiştê werî nivîsandin ti carî ji bîr nabe. Nayê ji bîr Sirf li ber çavê te ye. Alim jî çiqas be însan e. Însan tiştan ji bîr dike. Normal e. Rast e. Illa illa ku tu çiqas tu jîr û cîhatî bî û çiqas zakira te qewîm be tişta tu ji bîr dikî. Bes ti xetran qelem ji bîr nake. Nivîsandin e û li ber çavê te ye. Kîjan deqê tê vegerekî hazir e. Qelem ji bîr nake rast. Jî dikarim bêjim Mamosta Elî bendê Kurdî nivîsiye. Ew olakî ez vî bîr bikim ema ez vî kitaba wî bendê Kurdî wextê bibînim. Erê. Kitaba wî na ku nivîsiye ez vîna bîr nakim. Çaxê dikeve bîra min de ew qelema wî nayê bîrkirin. Yanê Ji xwe Seyda min ji bîr kiribû ez wê rahêjim ez wilo pêş wekim bes li cem te heye. Heye. Kitabê te ba mena yek du du. Mihemed Mi'o. Alim ji bîr dike qelem ji bîr nake. Belê tu dî bi reng nadihat gotin ew wata wê gor ke ez fêm dikim ji bîrkirin û bîranîn bi aqil car div girêdayê aqilê hinek zû ji bîr dikin hinek dereng jî ji bikin ji bîr dikin. Bes bo nivîsandin nema tu dervî nemayê ji bîr kirin ji ber Xwedê Teala jî di Qur'ana pîroz de di Sûret el Beqera jî gotiye we in tedayeytum bi deynin ila ecelê musemma fektubuhu fektubuhu nivîsandin jî ji ber nayê ji bîr kirin ema çi qeysî eqlê mere mere ji eqlê xwe razî bi jî bes ji bîr kirin madam mere însan e mere yê mere yanî mueredê ge ji bîr kirinê ji ber vî hawî qelem tu dervî nayê ji bîr kirin. Rast e. Em bên cem Seyda. Seyda Kurd dibêjin bipirs ji kalê zemana û ji xortên geryayî. Dibê çi? Bipirs, dibê bipirs ji kalê zemana û ji xortê geriyayî. He, bal me wek wî tiştekî din dibêjin, dibê ji zana bipirsin, ji nezara bitirsin. Belê. Erê, ew wek wî ê kala ji kala te got ji kala bipirsin wisa ne? Belê kal, xityar, hûn hûn jî dibên kal. He em jî dibêjin kal, kal û kala ji kala bipirsin belkî ji ber tecrüba wî na, zanebûna wî na ew ê na. Belê ji xortê geriyayî jî bipirsin wisa ne? Belê. Xortê geriyayî. He, xortê geriyayî jî belkî daha geriya bal me meselekî din jî heye dibê rûyê geriyayî Çêtir e ji şêrê razayî. Ev jî heye. Îja li cem me dibên berdayî. Roviyê geriyayî çêtir e ji şêrê razayî. Yanî lewra dîtin û û bîstin û û weya xwendin û gerandin daha zêde belkî ev dibe. Lê belê surek merivekî di hinde de bi sima yanî bi sehkirinê tenê nabe. Yek meriv bibîne yanî. Û here bi xwe bigere, bimeşe, bibîne çîştê însana, çîştê alemet, çîştê dewarê temamî tişta urf û adetê her kesê ayrı bibîne ev jî daha xweş. Gava dibê bipirs ji kalê zemana ji xortê geriyayî. Bi xwe ji kalê zemanan netîce yanî emrê kalê ku te got kal emr mezin e bîkûn. Însanê ku emr mezin tecrîba wî di heyatê de gelekî pir e. Yanî aqilê wî dagirtî ye. Yanî qasî wî aqilê wî jî dagirtî yanî temam rind meselen emrekî dirêj derbas kirî alem gelek diye dayê standî yanî hişê wî temam baş fehm dikin û nefs şî ser xortê geriyayî niha em li cem me tiştek daric bû şînê me komine digo la ma te dinya nediye ma te dinya nedîtiye yanî rast e jî yekî yekî jî ku dinya nedîtibe nizane çi çê dibe Yanî berî vê enternetê û berî va televîzyonan yekî digot li filan cî wanî çê dibe digot la tu tu kur zanî tu çi zanî Exî digot ez çûme ez geriyama min diye. Ha mana xwe dinya diye. Ev xortê geriyayî mana xwe dinya dî kulturê alemê dîne, seqafeta alemê diye. Yanî ihtikak wê bi hedaretê alemê re yanî ji ber vî hawî ke ekîd aqilê wî li pêş e. Aqilê wî li pêşî bîtirî hevalê wî ku negeriyayî li malê. Rast e. Bavê Nêçîr Mihemed Mi'o dibê çi? Cardî zanebûn bi aqil tê girêdan û zanebûn ji du tişta li gor gel welatê me jî dihat gotin ev bi xurtî ve dihat gotin li li herema me kalê zemana serpêhatiyê gepserî wî hatine û ê derdora wî jêr bûyê zanebûnek zêde û bûyê aqilmendî jêrê Nema şaştiyê ge wan wî û wan rê derbas wî nema kev wan şaşiya. Û xortê geriyayî wek mamoste car de anî ziman xortê geriyayî emrî wî erê temenî wî hindik e bes gera wî serpêhatiyê bi serê xelkê didîtine ew jî cêr bûyî zanebûn û zanebûn ew e daniyê zêdetir imkanî dayî eqlî wî heta zanebûyê. Ji ber vî hewî yekî ge bi zanebûnê bixwaze ji xwe tişta nas bike. Ji xortê ji kalê zeman e û ji xortê gerî. Ez dîs bêm cem Seyda me Enwer Aykaç. Kur dibêjin bê meşk xwe navêje avê. Ka car dibêje? Bê meşk, bêyî meşk xwe navêje avê. Bê meşk xwe navêje avê. Belê. Herhalde meşk ew tişta ku xwe davêje ser pê xweznavarî dikem, dicin xweznavarî. Siwakarî. Siwarkarî em karin teyît meşk pê dew jî çê dibe û meşk jî dibû wek kelekê yanî ew a ji em çîroka kelekê ji bo yanî key nekeve avê tişkî wilo ye. Hayır, wextê zaroktiya me de ne ba me behra Wanê jî heye. Belê. Mesela dilê behra Wanê. Eva ba me dixwazî ez zaf diçûm behrê. Di zaroktiya me de ew pîjemê ku me berdikin tabî dirêj bûn. Vêga ev tune ne. Îja bêmane merdanî şil dikir. Diringî wî girê da kerê xwe me fit da mezin dibû wekî meşkekî me xwe da wê de serê em ser avê diçûn. Tabî Murad belkî ne ew meşke, Murad a wî ne bi suwekarî, xoznabarî, hûn suwekarî, xoznabarî zanî çi ye? Na wala tê nake yani nizam. Mane tu dibê tu ser sobelanî jî dibêjin e? He, bi sowarê. Avjenî, avjenî, avjenî. Tu sowarîn tu nizanî, tu xoznabarî Sobelanî yanî sîbahet. Sobanî, sobanî, yani sobanî. Avjenî. Bil Erebî çi dibêjin? Sîbaha. Sîbaha, sîbaha. Dibêjin fakat em dibêjin xoznabarî. Xoznabarî, siwarî ew Belê wextê Seyda. ku tu bizanbî û bikeve barê tu nezanbî nekevî de. Baş e, ev jî ev jî ser zanebûnê yanî ê bê meşk xwe bavêje avê ji xwe nezane. Û tu dizanî bikevin tu nizanî nekeve belê. Weys tu çi dibêje Weys Ehmed? Ev ya dibê ku te ajnî nizanbû bikira ajnî xwe çe meke avê ji ber sîlaha te tune tê bifetisiye. Yanî mirin tê dixewinê. Yanî tu ne siwarê hespa bî xwe li hespa meke wê te bavê erdê. Ku tu ne ajnî berî xwe meke avê. Yanî te çi kar te nikanbû tê mala xwe xerab bikî. Ê va jî vedigere ser mêjiyê te ku mêjiyê te negihîştibê kê, mêjiyê te negihîştibê ku tu dibê av çi ye, av qolayê lo. Yek em bêbin mamoste Elî ajnê dike, bi kun ajnîber e, yekî din jî nizane ew jî xwe ew wala ez jî xwe çek mîkir çek nabe. Ew ya ajnîber e tu ne ajnîber î. Ji ber ku kar ne karê te be ew mala te xerab bike. Vaya jî ku tu meşke meşka te tune xwe çek meke avê tê bifetsîye. Belê rast e. Mihemed Mao. Erê meşk meşk ew iyarê bizina bû ê nêriya bû ê gemero pê ji bo dew dikira. Ê wê çaxê wexta do dema ev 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 peyv hatine gotin ev pend hatine gotin ma tu ev dûlabê tekerê seyara tu nebûn gemere pifkê û em vê dawiyê pê diketênê û ev ne pox me poxê ge nuh derketine ev aya ji bo avjeniyê. Tu nebûn, wê çaxê li meşkê bû. Îja car dî jî yanî ev ev pendaya bi mijara tev girêdayî mesela aqil taciya zêrîn e. Yanî yekî ge nizanî bi avjeniyê bike, sobaniyê bike, sîbahetê bike bi erebî û bê meşk xwe bavê avê wê bifetise. Îja ji ber vî hawî yanî gelekê cara me digo wa tu tu bê meşk li avê sar tê yanî tê bi her binî tu tu bi ku derê mejiyê xwe bişuxulîn. Cem Seyda Seyda du parê xizaniyê nezanî ye. Ka ez ez ser vî yê siwala ew tiştek dijî bêjim. Tabii îro rojê yekemîn e yê jî em zêde nevêre xwe berdin ya meşkê xwe bê meşkê neveje avê. Eva mesele eger ku tu va istare ve ya xwe tewlêxê ne ku mesele bahr e. Yani tu bê nezanîn bê elem tu nekeve vê meclisê. Got tu bikevî meclisê tê meclisê vê sohbetê xirakî. Ew meclisekî dîwana ku tu bikevî tê de Bê meşk neçe yani bê nezanî neçe muheqeq tiştekî gere tu bizanbî tu bi herî xwe bavjî divê behra meclisê de. Eger ku tu nezanî bikevî tê tê xwe bilevitînî tê wey çawa tê bikevî behrê bixeniqî yanî. Ye jî wek birayê Muhammed ku gotiye wextê em biçûk bû meşkê me jî hebû meşê me yê texte hebû em cara wan meşka jî siyar dikene behrê de. Ez xwe ji xwe ji ber vî hawî baş e ewa mere sê nerîna distîne wilo her pendek şîrovekirina wê geş û xweş dibe bêtir mere yanî bêtir mere ji xwe derza û ibreta jê digire. Îja Seyda ez ji te bipirsim. Mamoste Elî spas ji bo Seyda gavaya anî ziman yanî ew wek wek anî ziman ne xered inu jê avjenî û meşk û mirê têkev avê divê mero her tişta bi zanebûn evaya îja tê gotin yanî ne ji Ji gelek tişta re wexta yekî biçiya biçiya dawetekê ne bizanebûn li seyarê sar bihata ne bizanebûn mere ev bila be tu çûyî bi zana here yani eger bi zana bira te heye heye tê xwe bira tê xwe bixendiqîn îja ve dihat gotin wek nimûne dihat gotin. Belê sola te. Kîvara silav û rêz ji te re jî şeva te jî xweş. Em ê bêjin Seyda pendek kurdî heyî dibê çi? Dibê du parê xizaniyê nezanî ye. Du parê xizanî? Nezanî ye. Xizanî baş nabîre xizanî mana? Xizanî feqîrtî yanî. Hûn xizanî ji çi re dibêjin? Xizanî, xizanî, Hejar feqîr. Ê feqîr hal yani. Ha feqîrî. Dubarê xizanî? Nezaniyê. Yani ji nezaniyê. Milkê feqîr ku ji barê wî her barek be du bar be ev ji giraniya wî ne ji nezanabûna wî ne. Eger zana be aqil be ev jî feqîr nedibû. Ev jî nedikete di vê halê de ez wisa dizanim. Belê belê ji ber ku vay wilo dibêje ji xwe divê du parê xizaniyê nezaniyê. Weys Ehmed dibê çi? Wala wek Seyda gotî ma got ne feqîr ba nakete vî halî yanî û yanî bi rastî jî bine negotê gişkî hemî gişkî gişkî nezanî ye gotê du par nezanî ne. Yanî xizanî du para xwe nezanî ne. Newerga gotî. Dibê na du parê xizaniyê du parê xizaniyê em karin bê nêviyê xizaniyê nêviyê xizaniyê ji nezaniyê ye. Ji nezaniyê hatî. Erê tamam ku zanibe xizan jî namîne. Tedbîra wî zeîf e. Tedbîra wî zeîf e. Tedbîra wî zeîf e. Nizane umûran ji hev derxê. Nizane heta ku rast e heta ku xerab e. Mesela bîna gotî iqtisad û ew zanibe heta kur wê birebihê heta kur bixesire nezane ji hev dernaxe umûrê wî. Fed sirf di wî halî de dimîne. Îden di pare xizanî nezanî. Hîre lero nezane ji ber vî qasî. Di payê wî nezanîna wî ye. Xizanî li welatê me teb'an li herêma me bi rast yanî bi şeklekî dihat gotin ve gelekî cara xizanî ji nizaniyê yê. Ya ji wexta gehatî du par yanî ji nisbak jî yanî wexta tu bik sê mana xwe sê par du par ji nezanbûnê yê û ji parekî dî jî tê ji ya bihêl ji tewfîqa Xwedê re ji alîkariya hinka re ji tişkî din re. Bi sebeba esasî mana xwe nezanbûn e. Ji ber feqîrtî jî Ma ji xwe jî nizanbûnê ma ticaret û dan û stendin ilmeke ew jî mejiyek jê lazim e û zanebûn belkî ême karê ticaretê gelkî li welatê me tune bû ji ber em berîvanî bûn û em bes du parê wê jî nezanbûnê ye erê wilo tu hat gotin yani. Rast e ez ê ji xwe Siyamed Elî çi danî dibê xizanî yanî malbata Xezûrê bi di soranî de. Seyda ez nizanim yanî pismamê min ê Agirî jî wilo digotin ji mala Xezûr re yanî bavê bavê pîreka yekî bavê jina yekî. Digotin çi? Digo xizan digo çi? Xezûr. Hûn dibên xezûr. E? Babê jina mêro xezûrê mêro ve. Em ji xezûr. Û û birayê wê, birayê wê? Bora. He? Borayê min e. Burayê min e, burayê min e. Wan digo bura. Ha, em ji bura. Birayê birayê jinikê ra em bura dibêjin û babê wî ra jî xezûr dibêjin û dayika wî ra jî xasî dibêjin, xasiya min. E, tamam em jî wilo dibêjin lê bura li cem me tune. Bavê nêçîr tê gotine gotiba? Erê e, xizanî feqîrtî ye. Bes eweya li gelek li hinek ciya me bihîştî ye we zanim yanî ez tê digim dibê xizmî wî xizmî wî yanî mala xezûranî malbata pîreka wî xizmî wî. Ew belkî xizm û xizanî ja çikî di çikî di ye. Wa wa serrast kir danî xîzan. Xîzan e. Xizanî xizanî feqîrtî ye ema malbata pîreka mere û mala xezûranê mere yanî ne xezûr ya xwesî ya na malbata wan dibê xizmî wî xizmî wî yanî malbata xezûranî wî ji alî pîrekê. Xizmî wî. Yusuf Şêxê li Holenda silava ji wer dişîne. Gelkî bi xêrî. Silavê me jî jî re hene. Anha em ê çi bêjin Mele Enwer Seyda Enwer Kurd dibêjin du xweda li ezmanan nabin. Du xweda li esmanan nabe. Belê. Na gerçi di esman bal me wisa nabêjin du xwedê çênabe. Lewra eger ku du du hebin ew ê bêje erd ji min re esman ji min re yek ji min re li hev xin çênabe. Xwedê yek e. Rast e. Ev jî li ser yekbûna Xwedê ye. Belê. Weys tu çi dibêji? Wala li cem me li Kobanê şînî me Kobanê tiştek heye dibê mal bi du malxan nabe. Mal bi du malxan nabe. Yanî mal wê ele xerab be du malxan yeke dijî heye dibê serî du beranan di eweke de nakele di sîteleke de nakele serî du beran Cem me jî heye. Erê. Li cem we jî heye Mela Enwer ava dibê Serê du berana dizekî de nakele. Malekî mala dibê ew wextê ku em bêjin malekî du malxê nabe dibê wextê ku tiştekî hebe dibê ewa mala çilmalxê ye xey mala çilmalxê ye. Yani mala pir malxe mala pir malxe pir malxe. Mala pir malxe. Yani yekî qarar bide yekî ew bike malxetî bike hemî hewra nakin wextê bi hemî hewra bike yê xirab e. Mala çilmalxê be yê wiha be dêje. Îja ev li ser asta malekê îja çilo cîhan Xora ev ji xora wî çaxî ew mala çilmalxê ye yê xirab e her yek bi serê xwe çe. Ema hemû pê yekê de herin wisa çênabe. Malxê tenê be gotina wî de be yê bi salihe yê çêbe. Her yek bi alîkî dibikişîne. Ereb dibêjin taxîn tibse tabxa. Erê erê. Wê bal me xizim Meriv qîza xwe da yekê weya xwe da ji qîza vî anê hat. Êdî ez bim, birê min be, babê min be, kê be dema wî dibê dibê ev kî ye mese bide naskirin dibê ev ê han jî xizmê min e. Çaxê ku ku xizmê min e te dî êdî nizanim evê qîz dayê de ya evî dayê de. Paşê tefsîreta wî dike dibê xizmê min e qîza wî bûka min e, qîza wî jinbira min e, qîza wî wiha ye. Weya jina birê min e, jina apê min e, jina kurapê min bi vî şeklî yê ku qîz dabine hevdu em ji wan re dibêjin xizim. Belê xezûr, xezûr, xezûrê min e yanê babê jina min e. Erê xezûr û xwesî û xwesî û bûra bûrayê min e yanê birayê jina min e. Belê. Mihemed Mihemed Mio. Gava du xweda tê tişkî bêje, du xweda li ezmanan nabin? Welatê me yanî dihat bi mala pirsermiyan, digo mala pirsermiyan maleke wilo xerabe baya û û pirsgirêkê wan pir banaya digo mala pirsermiyan hewlo. Me her kes herîkî dikişîne. Erê wexta bi pir sermiyan yanî bûn pir reîs ne sermiyan yanî reîsek yanî lîderê bû. Her yek wê biryarekê bide, her yek wê bi rengekî bifikire, temam wê wê şixul xera bibe. Yanî ev vî rengî dibe. Rast e. Ez ê bêm cem Mele Enwer. Kurd dibêjin. Ma dibêjin. Dibê eger şirîktî eger şirîktî tiştekî xweş be tê Xwedê jî ji xwe re şirîk çêkira. Bar me ev jî dibêjin. Seyda ew ew pirtûka pendên Kurdî a li cem te jî ew jî tê de ye. Heger şirîk xweş baye Xwedê şirîkek ji xwe re çêkira ew jî tê de ye. Belkî jî. Îca ez ê ana ji te bipirsim Seyda. Kurd dibêjin em dibêjin gaye dibêje bidoş. He, bal me em dibêjin nêrî ye ew dibêje bidoşe ferq nake. Yani mesela nake. Yani ha nêrî ha ga. Zanî ew gahanî wî tune û heta ku bidoşe şîj dê tune heta bidoşe dibe îla bije. Yani îşekî îşekî wextê nikare bike ji destê wî nayê ji taqeta wî nayê kirîn û firotin be her çi dibe bila bibe. Ew jî dibêje te çima nekê, te çima ê dibê ez dibêjim te ew nêriye tu dibêjî min bidoşe. Ez dibêjim ew gaye tu dibêjî bidoşe. Yani ez nikarim ha. Jê re şîr jê tune ez didoşim. Gar tune. Baş Weys tu çi dibêjî? Wala wek seydayê me got li Kobanê jî wanî ye ne wek ne bîna gayê dibê nêriyê dibê bidoşe. Yani yek ji yekî re tiştekî dibêje û ê din jê fehm nake. Yani mîjî wî binare ser. La ew çiqas jê re dibêje dibê wanî wanî ew binare ser. Ew vedigere la dibê ez dibê nêriyê tu dibê bidoşe. Yani yani here ser ma nêrî ti xetira tê dotin. Hele nêrê dêrezorê. Ew nêrê dêrezorê hêla we çêbû. Ew hate dotin digo. Erê ê got hat tê dotin ev ji xwe nerîn ez û tu jî dibêjin tê gotin li ser nezaniyê ev ji xwe penda berê yî hinkî dereng hat komênt dêmek ana mûlo nas bikin li devera Cizîrê Kobanê û li Wanê li van her sê deverana jî ew pend eynî pend e lê em dibên ga û ew dibên nêrî. Bavê Nêçîr Hemed Miho. Em dibên gayê dibêji bidoş. Ev jî bi aqil girêdayî yanî êge hebkê aqilê xwe bişuxulîn tiştê zehmet û nayêkarî nayêkarî mustehîl ji hevalê xwe naxwaze. Ê em dibên nêrîyê tu dibê bidoş nêrî şîrî wî tune yî nayê dotin. Dev ji min ber nêrîyê tu dibê bidoş nayê dotin. Rast e. Merasizî yanî. Mele Enwer, dîsa kurd dibêjin yek ji yekîr dibêje, dibê ez karim te tî bibim ser avê û te tî vegerînim. Yanî tu nezanekî, tu merivekî nezanî, wisa nezanî kî ez dikarim te tî biherim ser avê û tî jî bînim. Yanî ez nehêlim tu av bixwî ha. Ez ê te berim ser avê, eynî ew kaniya ku av jê tê ez ê te berime vê derê, belê tu avê naxwî tê ceke te bizvirî. Yanî Mirad bê ez ji te aqiltir im, ji te zanatir im, tu merivekî nezanî ji ber vê qasî. Weya wexta bi zorbetê xwe dibêjî bere ser kaniyê bêje tu naxwî bizvire. Lema ew ne zorbetî ye, ew ji nezantiya wî ye, yanî mana tu merivekî nezanî. Belê Seyda. Weys. Walla kek kek Elî ev cem me jî tê gotin. Ev cem me jî tê gotin. Bes cem me yani fikra min de cem me li cem me dibêjin ez karim te birçî bibim ji malê te tî ji ferêt vegerînim. Te birçî ji malê bibim te ji ferêt jî tî vegerînim. Ji ber ku yanî yanî bi mana tu însanekî nezanî tu ji hev dernaxî. Yanî binê nan heye li malê ez te birçî dibime te ji ferêt dibime ser ferêt jî av heye nadime te û te vedigerînim. Te ji hev dernaxî. Ev jî ev jî hinek kuro cudabûn heyî lê wate û mane yek e. Yarê mane yek e, mane yek e. Yek jî xwe qarşî wî merivî xwe zana dizane wî jî nezan dizane. Yan dibê tu wey min nizanî ez pirî zana me tu nezanî ez dikarim te tî biherim tî jî bînî werim ez heqa zana me yanî xwe wisa dide nîşan. Hemed Miho. Erê ev tê gotin ji kesê ji xwe razî, xwe razî yê û zane yê û ê hemberî xwe nezan dibîne û ji vê fortê dide xwe divê tu çi dibêjî ma ez karim te tî bibim ser firêt û ez te tî vegerînim. Ez te tî. Tî bibim ser avê û te tî vegerînim. Ez te birçî bibim û te tî vegerînim. Yanî giş ê me li cem dihat digotin û ez ê te tî bibim û te tî vegerînim. Wilo dihat. Bi sehalî dihat gotin. Rast çaxê. Em ê bên ser ser pendê xwe. Belê. Seyda Mele Enwer Aykaç, Kurd dibêjin ê zane yek bes e, ê nizane hezar bes e. Yekî ku zane be yek tenê bes e. Wextê ku nezan be bila hezar heb be. Wisa nine? Belê, ev jî heye. Wek wî wek wî yanî benzerê wî na tu dibêjî benzerê wî na dibê ji zana ji zana bipirse ji nezana jî bitirse. Belê. Ji zana bipirse ji nezana jî bitirse. Wextê ku yekî zana rastî mêrê bê çêtira hezar hebê nezan ez ê hezar hezabê nezan ez hezar hebê han ça jî kim. Yekî zana hebe rê û risme û çi be ku ji min re bêje besî min e. Evê han hezar hebe hene û belê tu istifadê jê nakim. Yanî rê û rismê jê nizanim. Belê rast e. Ya Arjîn Xwedê xêrat Xwedê diayê te qebûl bike û inşallah em ê bibin dewlet. Dibê inşallah hûn ê bibin dewlet. Min got inşallah ya Reb. Ez ê bêjim îja ez ê vegerim cem Weys. Ê zana yek bes e, ê nezan hezar bes e. Ez dibêjim yanî însanê zana di careke tenê bê re tiştekî bibîjî yanî kafî bes e yanî fehm dike ji te. Ê nezan jî digê re hezar carî bibîjî weş te fehm nake. Ev jî heye. Ba Mihemed Mi'o. Wela li welatê me jî dihat û ê zane tu carkê jêr bê jî bes e. Ew digo ji ya ewil hiltîni. Hewilo bû yanî ê zane bû tu hema serê ta bide ew ê ew ê gişî zanibe. Û ê nezan gelek cara lazim tu di ber wî her û bê heta ge zane be. Heta ge hilîne ew tê têgihê. Û tiştekî din jî bal me heye. Belê. Ez karim bêjim tiştekî jî bal me heye. Dibê milkê zana vizviza mozê besî wî ye. Vizviza mozê mozê besî wî ye. Yanî çawa mesela watê ku mozek hat kira vizviz bizanim heqê di vî derê hingî heye di çevrê de. Erê. Ev jî xweş e. Yê nezan dihol û zirne lêxî çi fayde. Here ser oxila hingim nabînê. Çawa be? Xweş e. Zane vizviza wî dizane. Ji şûra vizvizê tu jê re zirnêxî tu dewolêxî jî fehm nake ji xwe. Li derê hingî heye ya. Û gotinê xwe Hemed Mi'o min ji te pirsî ê zane yek bes û Erê erê welatê me dibêj ê zane ya ewil fêm dike ya ewil hiltîne. Baş e. Ez ê Seyda gitkar bi merdewam bike ji xwe dibêjin kur dibêjin gul dan kerê ko bîn bike kerê gul xwar. Gul da kerê bîn bike kerê xwar. Do dîwana Melayê Cizîrê de şara ewekî wî de derbas dibe. Beytekî wî de derbas dibe. Dibê kerbeş kerê reş qedrê gulê çi zanit. Kerbeş bal me em dijin moz moz mêş. Erê erê. Dijin moz mêş em yê piçûk re dijin moz jî tebî hawînê cana dewar moz dikin em jî dewara me golkê me moz kir gayê me moz kir mesela. Moz diçe li wan dixe direvin. Hûn dizanin moz çi ye moz? Erê erê em zanin. Ez ez zanim. Belê zanin. Ha. Ja kerbej navê mozekî mozekî reş e wiha eniya wî jî beş e yani spî ye. Baxçê gula vê derê ye. Naçe xwe bi gula we nagire tê diçe haşa bibexşin û ji qûna heywanan digire û xûra wan dixwe. Îca dibê kerbeş navê tabî sedê min ez zêrî wî dibêje dibê kerbeş navê mozê dibêje. Kerbeş kerê reş qedrê gulê çi zanit. Diçe xwe digire wan heywana here gulê bigire. Ker kutiye qedrê gulê bizava gulê bike. Yani gaye. Tedî însan a jî tu wextê gulekî ber bigirî bi gula dest dike diye dawêje. Ama yek çayê ber bigirî dizane ku te jê re hurmet kir. Te siyanetê kir, gula te radike, bên dike, spasiya xwe jî te re jî dike. Wextê ku qedrê gulê nezanbû, layiqî gulê nebe, gulê nedî wek kerê bixwe. Ez çi dizanim. Belê rast e Seyda, sax be. Ka Weys Ehmed dibê çi? Wala ev jî ji tunebûna aqilê yanî ji ber ku gul ti xetran nexwarin. Gul tê bînkirin ji bo bînê ye. Yanî ku haşa gulê bi kerê dî ma ker temanî hiçê wê tinê nezan e wê çi bike sirf birçî ye wê gulê bixwe. Yani bide erbabî hati qewsa lîbarî ha yani ha. Qedrê gulê nizane ma. Lîbarî ha. Bide qedrê gulê nizane. Ya. Belê. Hemed Mao. Wala ev hinek tiştnî wilo welatê me dihatin gotin kesê ge qîmetê tiştan zane ew aqil tuneyî tişta ji hev derxe eva filan tiştî a filan tiştî yani tiştnî wilo dihatin gotin gul ji bo bênkirinê yî ker rebenê nizane bênkirin çi yî ê wê derdê wê xwarinê vî rengî tê. Baş e. Yeka din heye ji xwe li tersî pendek din e ana di vir de dibê çi? Em ê ji Enwer Aykaç bipirsin. Dibê kesê nezan wekî kerê bê bar e. Kesê nezan? Wekî kerê bê bar e. Herhalde ker mexsûsê bi baran e. Feqet barê kerê tune. Evê nezan jî eqlê wî tune û ilmê wî tune û çeng zewakî wî kerî ye herhalde. Ya da. Yani bi kurtayî. Baş e. Weys Ehmed. Yanî wek kerê wek Seyda jî got yanî yekê nabê cem didiyan. Bala wî mirtah e tema nafikirê tefkîr tune cem wî hetanî ku barê xwe. Ew ew jî heye. Pê nafik pê nafikirê. Belê. Em Hemed Mao bavê nêçîr heram bi tu gelekî dûrî me çû. Niza di vîdeo de ema bi zorê ez te dibînim. Na ez nêzîk im. Nêzîk bim ez ez ê hebim. Ba tu dibê çi bavê nêçîr? Ew yanî tim tim vedigere ser aqil, kir aqlî wî tune yê yanî tefkîra wî mehdûd e ema têr bixwe hebekî vezel û xwe ram û însanê ge aqilê xwe jî ya kêm bê ya tune bê ya neşixulîne ew jî nexema wî ew jî bixwaze wê tîzka bide wê lotka bide wê çilo bike wê bike yanî barî wî sivik e ne wek yanî îca kerê barî wî giran bi pişta wî di bin ditewê nikare di bin di rabe ew însanê îca ê bi aqil e barê xwe û ê xwe bi xwe xwe bi xwe re yanî ê xwe û ê miletê xwe û ê derdora xwe Barnî mezin ji xwe çêdike herga aqil mezin dibe mere barê mere giran dibe. Ev wilo vê wê wateyê tê got. Belê rast e. Seyda di Kurd dîsa dibêjin dibê nezanî rehetiya canî. Nezanî rehetiya canî. Belê. Rast e. Dema miletê me yê kurmanc be divê bila hema malê min jî tune bila çarê bila hatê xwe az be rehetê canê milkê tune ji xwe tune ye milkê heyî elbete zor zor ewa wî heye zor destiya wî heye û cefa wî heye zehmetî wî heye ewa wî heye ê zehmetî wî tune ye Ji xwe tu ne heta ku zehmet jî bikişîne, ji ber vê qasî herhalde wisa dizanim. Rast e. Weys Ehmed. Ê ku mesûliya wî tune be rehetiya xwe dibîne. Barê xwe tune û mesûliya xwe tune. Ke kêf û rehetiya xwe bibîne. Temam e mêjî wî yanî rehet e. Westa nabe lano mesûlî tune ne. Pê bifikire. Ya Rab. Bavê Nêçîrvan ka me got nezanî rehetiya canî ye? Erê nizanbûn her ge eqlê me re kêm bê û mesûliyatê me re jî tiştê tiştê ji me re tê xwestin hindik in û laşê me re laşê me re rehet e. Wilo tê gotin. Rast e. Ez ê bêm cem Mele Enwer meznayî bi aqilê ne bi emrê mezin e. Rast e. Yanî wextê. İşte aqil de ne wextê ku aqil be bila bila piçûk be. Bila ew be feqet mêrik mezin e yaşê 70 80 sal umrê wî ye servêriya xwe nikare bike û şew nizane bike û ema umr mezin e. Fayde nade. Belê. Bila bila aqil be bila genc be bila piçûk be. Bila cewan be. Belê Seyda. Em herin cem Weys, Weys Ehmed. Pir caran emr û pir caran emr û mezinitî bi emr yanî tedî gav dînî bendek te re derbas bû ser vî hawî bû yanî digo însan kal ku kal dibe zanebûna wî bîtir de bes pir caran yanî pir caran ji kal jî hene tevî emrê wî mezin e zanebûna xwe tune ne. Pir caran ji însanek can heye zanebûna wî gelek e yanî. Belê Li xwe li xwe teebiye, li xwe xebitiye, westa biye, tişt şopandiye. Ne wek însan jî heye wer ji di nêv malê de wer ber pez e jî. Yanî emrê wî rastî jî mezin e jî bes zanebûna wî tune yî, merîfet cem wî pir tune yî. Belê, Hemed Mao dibê çi? Îma mezinayî ji zanebûnê tê yanî mezinaya nav welat nav miletê xwe di nav ehlê xwe de wî mezin bi di gundê xwe de di nav eşîra û êl û eşîra xwe de mezin bi ji aqilekî mezin jêr lazim e. Ja weya ne girêdayî bi emrê mezin vi ya bi emrê biçûk vi. Belkî xortekî gêncek bi û zanebûna wî zêdetir bi ji yekî ixtiyar jî. Belê wilo. Rast e. Rast e. Ez bêm dîsa cem Seyda. Seyda Kurd dibêjin dibê nizani nanê mala xwe çêke şîva miriya çê çê dike. Yani eger mana ev ke yani idara xwe nake çareserî li xwe nake mala wî tişte tine bixwe dide devre dide şîva miriya. Eger bizanbiya ji xwe ehlê xwe têr bike bira nede feqîrê xwe dewre. Meselekî ereba ye stara misarê suala ji feqîrê çi dibêjin? Tedî parsa derya dide xêra miriya. Ha ev bê anîn ji derya dide xêra miriya. Parsa derya dide xêra miriya. Yani Nizana xwarina xwe çêke zarokê xwe têr nake ev nake dedixîne diçe devre dewîne weya xwe da tabi angorî serahetê ibaretê wî ne wisa ne yanî nizana nanê mala xwe çêke û ewa miriye çê dike wisa ne miheqeq wisa ne yanî. Belê baş. Weys tu dibê çi wilo bi kurtayî ji bo ku em dirêj nekin. Gotinek cem e Kobanê heye dibê Cefo. Nêvê wî yek hebê Cefo bê, ji xelkê re bi nehfo bê, ji xwe re bê nehfo bê. Yanî çi min fêm nekir wala. Nêvê wî Cefo bê ye. Ji xelkê ha bi nef'o bo. Ha temam. Ji xelkê re nef'a xwe hebû, ji xwe re jî bê nef'e bû. Ha ha tamam. Ê me jî dibêjin xwe re kursîgir e, xelkê re jî masîgir e. Erê. Ji xwe re kursîgir e. Rast Seyda. Kosî dizanî çi ye kosî? Ji çawa Seyda? Tu dizanî kosî çi ye? Ko kosî? E kosî. Kozî li cem e kozî heye ku eger tu bê kozî. Kosî. Kîso tu dibêji. Ha kîso. Ha tamam kîso e. Em kîso jî dibêjin kosî jî dibêjim. Dibê ji xwe re ji xwe re kosîgir e, ji xelqê re jî masîgir e. Ha ha tamam. Masiya kosiya xwe re digire, masiya jî xelqê re digire, xelq pê kêf dike. Li ceme jî dibêjin dibê ji xelkê re jî ji xwe re kwîr e. Weysî yani ha. Bi rast yani wek ana Seyda gol ceman dibê te ji xwe re ji xwe re kîso digire, sulhefatê digire û ji xelkê re masiya digire yanî fêda wî li cem xelkî wî. Yanî wek dibê genim li ber re Deriyê min dixwe hêka li cem cîrana dikin. Vî rengî. Belê. Ez ê bêm cem bavê Nêçîrvan Mihemed Mi'o. Nizam nanê mala xwe çêke şîva miriya çêdike. Erê digo ji xwe re ji xwe re kwîrî ji xelkê re jîrî yanî karê xwe nakin dir karê xeynî xwe dikin. Belê. Ez ê bêm cem Seyda ew jî gotinek ne kurdî tê dihey tê bêje ana dibi kurd dibêjin rizqê seha li kora ye. Rizqê saha? Li kora ye ya li kwîra ye. Yani saha mana bibexşim mana yani kelba e. E. Yani İyi kelba. Seh seh gotî bi Kurdî a negotine Kurdî bi Kurdî kûçik e. E tamam seh kûçik seh jî em dibêjin seh jî dibêjin kûçik jî dibêjin. Rizqê wana di koran e yoksa goran e? Kor ê kwîr ê nabîne. Gora. E, kor. He. Çavî wî kor e. Mana yani em bêjin çi wey diza yani. Tabii navê diza kes e ew seyhane rizqê wan gore yek bimire û ka ji xêra wî ka ji wî anca istifade bike feqîr e yanî çaresûz e bi wî şeklî diçe ev dike îdare dike. Weya koran e ez nizanim derê baş goran ayrî ye koran ayrî ye. Kor, kora. Gor bala mezel, em dijin menzel, mezel, qebir. Na, na, na. Kor, kor, yani a'ma, a'ma, ê nabîne. Ê nabîne, ê bes. Bênayî, bê bênayî, bê bênayî. Rızqê sa, sa gora herê, kor, kor em dijin kor. Kor, rızqê sahal ko, li korayê. Tamam, rızqê saha ê gorana. Ê gor herhalde rızqê xwe nabîne ser çi rızqê wî dixwin. Başka nizanim ez. Ê Weys çi dibêje? Wala ez dibêjim ji ber ku kor nabîne ku ji dest tişt dikeve xwe re ew haşa kûçik darê dixwe rızqê yani rızqê saha li ser korayê. Mihemed Miho çi dibêje? Wala ez zêdeyî ge hevala got ev ev me derbas nebûyî nizam nehatî li ber min nehatî gotin ez veya tê nagihîjim. Baş ji xwe ji ber ku ji ber ku ew nabîne nedîtiye ew ne tenê li ser korbûna kor tenê dibêje ser korbûna mejî jî dibêje ji ber ku nezane di ri fêda wî li wan kesana dibe ê ku nehêjayî fêde li wan bibe ê xapînok ê dixapînin û ê kor jî korê bi xwe ji xwe nan ji destî dikeve tişta nabîne kûçik tê Nanê destî dixuya, nanê ber derî wî dixwe. Bi vî rengî ez dîs bêm cem Seyda barê zana li pişta nezana. Barê zana li pişta nezana. Ew ji xwe ana di vê dewrê hemû sana. Ew ê zana hemû ser pişta feqîr xwe re îdare dikin. Ser pişta me digerin. Yani ana wek Ewropa û Amerîka karê wan giş ser pişta me yî. Ew hemû ser pişta me ye. Eh, emrê me ji Xwedê re. Ew zanin û em nezanin, rast e. Erê wele zan em nezanin. Rast e, ma me ji pê wê çi bêjin, em bên cem Weys Ehmed. Wela Xwedê ji ji berê de ji wek ez jî dubare dikim gotina Seydayê me yê hêja dibê ew ê Seyidna ew Elî bin Ebî Talib kerem dibêje mextene xeniyun ille min fiqrî feqîrin yanî ew ê zana ji te feqîran sif ser piştê yê nezan xwedî dibin ma. Û Mihemed Mi'o çi dibêje? Ê wela di orta zanebûnê û nizanibûnê de yê wê wek wek feqîrtî û nefeqîrtiyê wek ji xwe ê zane wê barê xwe li pişta ê nezan ke û ê nezan reben û nizane wek henekê xwe pê dike yanî wek îşê xwe pê dimeşîne wilo yê. Dinya wilo yê. Ji berê wilo yê ha. Ji berê wilo yê. Seyda Enwer Aykaç, Kurd dibêjin rovî du cara nakeve xefkê. Em jî wiha dibêjin. Em dibê haşa ji we ker carekî dikeve heriyê du cara nakevê de. Yani mana Carek tê xapandin, cara dudiya nayê xapandinê, nakeve hundir de. Carek hatiye xapandinê hişyar bûye êdî, cara paşî nakeve tê de. Rast e. Weys dibê çi? Ev jî li cem e Kobanê wek Seyda gotî ker bi kelixê xwe du caran nakeve. Careke dikeve. Careke dikeve heriyê de. Erê, cem me jî werganê. Ker bi kelixê xwe careke dikeve, du caran nakeve. Dixwaze ku vî bixapîne, tiştek jê re dije Tu dî caba wî bi kurtayî wiha dibit, bê ker carekî ketiye dikeve heriyê derê. Hin te carek ez xapan me, tu vê carê nikarî min bixapînî. Belê. Xapandin, hîre, Mihemed Mi'o dibêje. Wala li herema me jî daha digot ker ca heşa ker carekê di çe'lê wer dibî yanî dikeve çe'lê. Çe'l jî ew erda ge mere dikol ji bo mere genim têxê berê wilo bû. Digo ker carkê çavê wer dibe. Nabe du car yani. Tu bixwazî du car tê wer tê wer nabe. Yani me wî ceribandî tê wer nabe. Ev ker ha. We ceribandiya hûnî çîr we gotî. Me ceribandî tê wer nabe. Bes insan carna mere tê wer dibe. Ez nizan îja çilo yê veya nizan. Xwe xwe bû bû wilo baş Weys Ehmed fermo kir. Tiştekî tenê zêde bikim yanî va ev eslen xweş çi hatiye yanî dibê însan ji kîse xwe ho dibe. Yanî însan bi xwe însanê hanê jîr gavî te got jîr û jêhatî ji kîse hevalê xwe ho dibe. Însanê normal jî ji kîse hevalê xwe ho dibe. Ê nezan jî tew ho nabe. Vaya yanî qesd jî çi ye jî ino însan yanî gerek tu carekê ketî carê diya di nekevî. Yanî hiç xwe vayê gayet jî vaya ye hikmet vaya ye. Belê. Ez bêm cem Seyda, Seyda Kur dibêjin tirs dijminê aqil e. Dost. Tirs, tirs. Diz. Na, tirs, tirs. Ha, tirs dijminê aqil e. E. Yani tirs dijminê aqil e. Belê. Sola te wisa wisa ne? Belê. Yani insanekî ku wextê bitirse aqlê wî jî serê wî diçe xwe şaş û paş dike nizane ku çawa here. Feqet ba me tiştek dî jî eksa wî dibêjin. Tirs jî karê aqil e dibêje. Yani meriv bitirse jî zaf ciya de ji tirsa xwe yan dernekeve xwe nede kuştin yan xwe nede evkirinê ev jî baş e. Feqet carna jî çawa ku te got mesela tirs wextê zaf bitirse aqilê xwe da dike û xwe qey wî dike. Belê Seyda ew jî heye ji xwe li ser tirsê gelek tişt hene di veya de ew tirsa tam e. Yanî mirov herdem bitirse wek ana te got mejî wî şaş dibe xwe şik Ramana nagir xweşik nikare karekî bike. Tît her pendek di demekê de hatiye û mebestek jê heye tu rast dibêjî yanî û divê mirov jî bitirse ji bo karibe xweşik li pêşiya xwe jî binere yanî timî nehema xwe wilo lêxe. Weys Ehmed tu çi dibêje? Wala tirs yanî bi rastî tirs pir tesîrê ser mêjî dike yanî gava tirs hebe mêjî te temamî nafikire. Temamî rehetiya xwe nabînê. Belê. Belê û Mihemed Mi'o çi dibêje? Wala ew tirs girêdayî bi bi aqil bi yanî wexta tu ilmiyen ge tirs tê sekinandin yanî dirakatê însen gelkî zîf dibin yek cê ji aqilê ême li welatê me nizam digot tirs berga rêvî ye yanî tu bitirsê wê rêvî mirîşkê te bixwe wê elokê te bixwe wê ew bibe yanî gelkî netirse divê divê tu heşyar be. Ew ew jî ew jî bavê nêçîr di di pirtûkê de hey tirs mêrga roviyê a dawî ez ê ji dîsa bipirsim Seyda Kurd dibêjin zana dinya xwar û nezana gîha xwar. Rast e, ji xwe tefsîra jê re ne lazim e. Ewanê zana Erê wala ne lazim e pirsa. Divê xelk û alem çûhî wê em hij kera siwar in. Ew jî eynî ew e. Zana zatin dinya xwe xwe re ev kirin û nezan jî em jî ketine gehayê çiya û geha wan re dixwin. Rast e. Ev ev derbas be. Kura min zaf e. Betarîya min bara bû. Walla belkî min di pêşê de got, min got got kê dinya xar got merî baqil dinya xar. Rast e. Û kê dinya got çû ti xetiran çobelan bes ê ku çoyê xwe heyî ew ya xesirî. Dinya de tiştek fehm nekir. Temam mîjî neşixulan bes çoyê wî tenê hebû bî mîjî. Fe ji berê de dinya merî baqil xarî ye. Ev jî heye. Yani. Mihemed Mi'o. Ê wiloyî wiloyî girêdayî car bi zanebûnê vê wek wek hevala anî ziman ev e. Ez jî bi wan re me yanî vê vê Baş e ez ê anha ji xwe xeleka me bi dawî bû. Ez wilo bi kurtayî het gotinek we hebe bêjî ji bo ku ez xatir bixwazim. Em dest bi Mela Enwer Seydayê me ji xwe xelek xelas bû tişkî dixwaze bêje. Ez wiha dibêjim ev gotinê mezin a te dî bi erebî dibêjin kelam hukema dibêjin çi dibêjin sohbetul hukema gotinê mezin a. Ewna zaf tişt binî de hene belê tabî tam tefsîlatê eger ku meriv bêje yekî tenê bizan çend pera diçe dikare bike feqet wiha bi kurtayî hewqas ez ji te û hevalê te re û ev ê guhdarî me dikin ji wan re zaf spas dikim bi her hebin başka tê nabêje şeva min e xaş min di xaşiyê de. Baş e. Weys Ehmed, Seyda bi me re be ji bo ku ez ez jî spasiya we bikim. Wela jî spasiya we hemiya dikim û hemî temaşevanan û saeta we gelekî xweş be û û û her hebin. Sax be Mihemed Mao niza deng tê te? Ne li wir e çûye. Yan enternet cem te çû xuyayî serma wî xwe xuyayî serma xwariye. Belkî aniha zû bê. Ez jî yek bi yek spasiya we dikim. Enwer Aykaç ji Wanê ye û li Wanê rûniştiye. Weys Ehmed ji Kobanê ye û li Elmanya rûniştiye. Mihemed Mio ji Dirbêsiyê jî devera Dirbêsiyê ye û li Elmanya rûniştiye. Spasiya çi kesê amade bû bi me re, spasiya wan dikim. Hûn her sê jî bi taybet li ser vê dema we ji ber ku hûn westiyan. Ez dibêjim Xwedê temenê we, Xwedê salê we dirêj bike û va ew jî silava li we dikin, temaşe ve jî spasiya we jî dikin. Ez jî spasiya we dikim û Xwedê got erê di xeleknî din jî de em ê hevdû bibînin çi Seyda Enwer be ya Birayê min Weys û Mihemed Mio be. Bi hêviya carayek din em hevdû bibînin û vê gavê hûn bimînin di xweşiyê de û şeva we ma xweş. Hûn jî bimînin xweş, saeta we xweş be, spas. Spas.